Belê kerem ke Hecî. Gelê temaşevanê hêja çîrok ku hatine gotinê hebekî yekî hûrikî me vê aha bide kêlekê ji bona ku bi hev bisenin. Dîwar were çêkirinê xîçek nekeve ber kevir ser hev nasenin. Evî jî em ê aha bidine ber wî çika bila ev çi dibêje. Dibê padişakî hebîye disa padişa kurekî wî hebîye navê kurê wî Ahmed bîye. Rojek padişa gazî kurê xwe dike dibê kurê min dibê lebê babo dibê were bira wesiyetekî min heye dibê ez ê li te wesiyetek bikim. Dibê kerem ke babo. Dibê law emrê min derbas bîye. Eger ez bimirim Padişahê berê kî ku bimira qirarix bû. Kurê wî şûna wî de padişah bû. Em bina niha sêçin falan filan tune bû. Dewam dikir wisa. Dibê ku tu bûyî padişah ez ê vî wesiyetê li te bikim. Dibê ku du sê çar meh kete navê piştê mirina min. Tu here alî malê, here destê diya xwe paç ke. Bê dayê bavê min rehmet kiriye. Xwedê sora te daniye. Her ji xwe re mêr ke. Tu hê genc î, wextê te heye. Her ji xwe re mêr ke. Yalnız zorlanîş neke. Belkî bê na. Wextê ku got na jî zorlanîş neke. Tu evî îllahî kî vî teklîfa min ji diya xwe re bêjî. Eva yek. Ya dudiya xwişka te bi mêr e li gundekî, ciyekî. Însan halî ye, dibe te hedî wextekî mêrî wî bêhna wî teng bû yan pirsek jê re got yan lê xist, jina wî ye, dibe ev tiştê wiha normal in. Jinik xeyîdî hate mala te, xwişka te, tu jî derkeve pê de lava ke. Bê xwişka min, mala te heye, mêrê te heye, zarokê te hene. Mêrê te bêhna wî teng bûye, eger darek li te dabe, eger pirsek ji te re gotibe, Zaf xwe mezin neke. Nebê ez qîza padişa me. Tu qîza padişa bî jî tu jina mêrik î. Here mala xwe. Bê de lava ke. Ku neçû hêrsa xwe lê bîne. Hêrsê jî neçû lêxe. Bê tu malê xelqê yî. Here kengê ku te kuştin ew wî çaxê dikarin dawa xûna xwe bikin bi te. Anha heqê min li mêrik tune. Çimkî tu jina mala mêrik î. Here mala mêrê xwe. Yanî padişah evî wesiyetê li kurê xwe dike ha. Hê tiştek piyasê tune, hê ne jinik xeyîdiye, ne hê padişah miriye, hê tiştek tune yanî padişah vî wesiyetê lê dike. Dibê ya dinê malê te însan haliyet dibe te hew dî yek hat ihtaciya wî pê çêbû tiştek ji te xwest. Malekî te, heywanekî te, hespekî te çi xwest? Qolay qolay malê xwe bi amanet nede xelqê. Welew ku te xwe xilas nekir te da, ewî mala xwe teqîb ke. Ecêba ewî heywana te dibe heta êvarê girê dide bêderê qe bernade, yaxud girê dide cot qe bernade, tî dike, birçî dike, çi dike, li pey wî heywana xwe jî here. Ya siya dibê jina te jî du sala, sê sala, pênc sala carekî bila here mala bavê xwe were. Yani qolay qolay bila herû neçine. Evan wesiyetê mir te midete kete navê Xwedayê Teala hez kir, padişah rehmet kir. Padişah rehmet kir, kurî bû padişah, ser textê bavê xwe rûnişt. Wisa padişahekî genc, wisa gencekî delal, wisa gencekî mehbûb. Her kesî jî hez kir. Pênc şeş meh nav re derbas bû, rojekî got heyran te bavê min wesiyetek li min kir. Ev pênc şeş meh e bavê min rehmet kiriye, ka ez herim wesiyeta bavê xwe pêk bînim. Rabû çû aliyê malê, diya wî, jina wî, Ka kebaniyê di nav malê de pêşiya xulamkar kî hene? Gazî kir got dayê, got ha, got dayê were were. Got dayê ez ê tiştek ji te re bêjim. Got kerem ke kurê min, xêr e law. Got dayê wesiyeta bavê min e, ez ê wesiyeta bavê xwe pêk bînim. Got bêje. Got bavê min ji min re got, wextê ku ez mirim, piştê mirina min pênc şeş meh nav re derbas bû, here destê diya xwe paç ke, Bê dayê Xwedê sola te daniye, wextê te mêrahê heye. Her ji xwe re mêrke. Ez wesiyeta bavê xwe pêk tînim, hatime vî teklîfê didime te ji te re dibêjim ka tu çi dibêjî. Diya wî porê xwe verûd, nav çavê xwe da, sûretê xwe qelaşt, Law, tu şerm nakî vî xeberê ji min re dibêjî? Kurekî mîna te kurê min, tu padşa, ez jî jina padşa, ev mala hanê dengiz hemû di destên min, di zeft û reva min de ne, ez ê piştê padşa herim teze mêrekî bikim. Wele dayê got, tu zanî eva wesiyeta bavê min e, ez jî ji te re dibêjim. Îja ku tu neçî jî ez te zorlamîş nakim, na tu diya min î, mal e, tu xanima vê malê yî, tu kevaniya vê malê yî, tu dîsa çav û wala rê dibî, tu kî biqe yan ez yê terkî min wesiyeta bavê xwe pêk aniye. Ger bû. Ger bû midetek kete navê Kîjan xulamê digire yan mehek nabe du mehan li balê dimînin derdikevin diçin. Padşah got, Heyran, zer zicra min, heqareta min nagije xulama. Ji xwe ez berpê jî naçim. Ew qasî tên li ba min heqê xwe dikin diçine nav malê. Ecêba xulam çima heqê xwe temam nakin derdikevin? Welleh got tişte tê de heye. Xulamekî girt anî got law were vira em ê ewil bazarekî xwe pevra bikin. Got kerem ke paşê min. Kuro got ez xulama digirim tînim law yan mehek yan çi şevê di mala min de naxebitin. Ez naçim nabêjim vira vê şa bîye eva nebîye eva hatiye kirin eva nehatiye kirinê. Ê di mala min de jî ji min zêde kesekî ku lê serwerî bike lê zulm heqaret bike ew ji tune. Ecêba xulam çima heqê xwe terikînin naxebitin diçin. Ez ê ewil evî ji te pirs kim. Oro çi hebe tê ji min re rast bêjî di orta min te û Xwedê de. Bira ve got paşê min ser çavê min. Xulam kete nava malê, li nava îşê malê ye, îşê tawlê ye, haşayê yê gomê ye, yê çi ye falan. Qasê mehekî sekinî cayê din Xwedayê jina padşah hat. Xwe davêje ser pişta xulam, xulam direqise, xulam çi dike, ça dike. Wele got tu vî îşê min re bikî. Xanim, xatûn, tu jina padşah î, kurê te padşah ye. Kurê te seh bike wê pozguhê me jêke, wê me her day ser her day şer jêke. Tu ça dikî, tu vî îşê çi dikî? Lawik sekinî hey got Xwedê dayê nahêle kuran bisenin. Xelk ji xwe ditirse. Xelk dibê hela wela paşa seh ke wê serê me jêke, çil çocixê me perîşan bin. Ji serî jêkirinê ji heq. Em ê heq bihêlin en az em nêxin wirka. Êde ji hev re son xwarine. Xulam jî merivekî pijiyayî bûye, tam merivekî kêrhatî bûye. Dibê xatûn dibê ha dibê ez xwe ji te xilas nakim. Yalnız dibê tiştekî ji min heye ez ji te bixwazim. Bêje dibê. Dibê tê îro kade bêşeyekî çêkî têxê mendîla padişah. Ez ê di afirê hespê Ahmed de bim. Ez ê kuleka bigirim. Tê di tariyê de werî afirê hespê. Da cayê tê Xwedê bela xwe bide te. Çi dikî bike. Temam dibê. Xatûnê qûşxane hilda çû devê kûpê rûn. Du cara destê xwe lê xist. Tijî rûn kir anî hat. Kada bêşiyekî wisa çêkir hêk aha nagihîje devê me dihele. Xiste mendîla padşa temîz girê da xulam derket çû odê. Çû merivê berê marîfetê wana hebûne. Yekî ku di cemaetekî de hebûya gazîkirin eyb dibû. Solê wî nas dikirin, solê wî datanîn li pey solê xwe derdiket. Xulam solê padşa datîne, padşa li pey derdikeve derê malê diçe, ha bêje dibê Paçayê min dibê aşta re kincê min. Here afirê hespê xwe de rûnê. Çi hebe tê bibînê. Kincê xwe ran li xwe kir, niqaba xwe kişande ser çavê xwe. Padşah got gelo jina min e, gelo diya min e. Gelo jina min e, gelo diya min e. Tariyê çû di afirê hespê de rûnişt, çavdêna xwe dayê derî vebû, diya wî gazî kir, Xulam, xulam! Got xatûn were vira. Çû afirê hespê got hatî got e. Got ka bide min. Got ez herime dîwanê binêrim çika eger ku cemaet tişî be duh paşa gotiye ez ê îro werime teselî hespê xwe. Eger cemaet tijî be Xwedê ew nayê. Ku cemaet vala be her îhtimal heye ku were. Ez ewî binêrim îşê xwe saxlem hildim em îja werin. Tu li me heta stê. Kada mendîla kada bêşiya jê stan deriva derket. Padşa bi xwe ye. Derket odekî wî tenha heye devî kilîtkirî ye kilîta wî li ba padşa tenê heye. Ewî kade bêşî anî hat bendek avêtê bi kêranê odê ve dar da kir. Derket derê oda xwe kilît kir, kilîta xwe xiste cêba xwe hat. Hat bira xatûn afir da bekleke ha were tune, ha were tune, ha were tune ew siktir bû gîrî ew jî hate malê. Evî gazî xulam kir kuro xulam got ha gola orta min te Xwedê da. Aş te re heqê te yê sala wext. Tu jî lê xere mala xwe êdî. Lê yan ez devê te re derkeve, ez cihekî seh bikim, serê te çû, çojixê te çû. Got padişahê min, tiştê wisa înşela çênabe. Ê got temam, belê xere mala xwe. Ew lê xwe çû. Belê. Dêna xwe daye merivekî feqîr teq teq derî da xulam got paşayê min merivekî hatiye divê ez ê padişah bibînim. Ê ku berdim re were. Hat selam aleykum aleykum eselam te xêr e bû? Ku paşayê male ez hatime du sê debû cihê min heye. Barbirê me tune e pê biherim. Zarokên me jî birçî ne. Ez biherime aş bihêrim bînim evî cihê bidime zarok. Haşa tê guhdirêjî bidî min. Ez ê li guhdirêjî kim biherime aş bihêrim bînim werim. Bavê min a zarokê xwe bira ew jî xêra padişah be. Padişah dişûmîş bû got heyran bû bavê min gotiye malê xwe amade nede xelqê. Ewa jî wiha heyrî maye gelo ev bidim nedim, bidim nedim. Ku ev bidim bavê min gotiye gere îja ez pey jî herim. Ê got ev here, ev here. Bira bi here. Xulam çû guhdirêj dayê, guhdirêj haşayê avise. Gotiye tu sê debo genim e, şeş debo di gotiye tu sê debo cih e, şeş debo genim lê kir. Bihar e, heriya biharê ye, çeqelme ye. Wê mîna aşî here mîna girê wextekê em diçûne adê me ardêra. Wê here wê derê ar bihêne bîne. Ew ji gund bi rê ket çû. Paşa jî rabû deste kincê feqîra ser kincê xwe de li xwe kir, peyatî ta peylî xist çû. Çû em bêjin kete binê yaremîşa Mêrgezerê. Herî çamûr e, li kerê de ser de jî siyar bûye. Kerê jor de di binê bar de xwe vêt erdê. Li ber sekinî şîp ha şîp da nava guhê kerê mid gorra paşa niya û law xwe avête erdê jî. Lê xist lê xist lê xist kerê ber avêt. Ber avêt welî ku min gorra paşa niya îja ber jî avêt. Ker rakir canê barî bar kir ceşkayî avête qanalê rê ker da pîşê xwe lê xist çû. Paşa ewî ceşka eşqbûyî da ser milê xwe hilda anî hat. Gîrî hat, bendek avêtê bi kêleka kade bêşî diya xwe ve bû arûkê ve darda kir. Darda kir, çû. Çû, du rû sê rû sekinî hat, kuro tu hatî, got berê paşa ez hatim, got Xwedê rehma xwe li gora paşa ke. Ez hatim, ema dor tune bû. Min nehêra, min hema arkê xwe avête wê derê ka kengê dor dikeve min ez ê herim bihêrim. Ha! Got ku te arê xwe hêra dîsa were kerê bi here pê arê xwe bîne were. We got cennet para paşa be. Çendek kete ortê çardina xwe dayê şehir qerebalix e. Wisa mire ser serê wî topiye, şîpe, ketî falan ketî xwe pencereya dina xwe dayê leva xwişka min e. Laçik li aliyekî avêtiye, gore li aliyekî avêtiye, por dixuyê, qarîna wî ye, zarîna wî ye, xerdestî wî digire. Hat hat hate ber derî got de çû xwişkê xêr e, ça bûye? Here ku birayê min te birayê min bin, paşayê min te birayê min bin, bira tu tune bî. Ew xêr e xwişkê ça bîye? Got mêrê min min daye. We mêrê te li te daye? Got e. Ê got tişte nabe. Min got qey yekê din li te daye. Mêrê te li te daye tişte nabe. Ez qurbana xwişka xwe bim vegere here mala xwe. Weleh got ez naçim. Xwişkê got mala te ye îro hêrsa birê mêrê te li te hatiye. Eger li te daye, eger pirsek ji te re gotiye tişte nabe wê sibê xwe qurbana te ke. Hûn hevînê teştekî ne, di orta mêr jinê de sorim şên dibin, dîsa jî li hev tên. Welleh bo ez naçim. Pê de lava kir kêr neke neçû welleh dare ji ber xwe kişand bi destê xwişkê kir da tirpekûnê wî. Lê da lê da xelk kete ca çatkî paşa tu çatkî. Xwişka te ye, tehmê dê bavê te ye. Mêrê wî lê xistiye xeydiye. Ê heyran got mêrê wî ye lê xistiye xeydiye bila herim mala xwe. Ya ku bira sê çar rojan li vê derê be, heta bêhna mêrê wî fire bû, bêhna wî jî fire bû, însanê xwe here mala xwe. Na na ku bira here mala xwe, bêhna mala wî fire be. Heqekî min tê de tune be. Xelk mezin rîspî ketine navê kir nekirin nebû. Jinik birine aliyê malê, paşê çû. Pênc şeş meh nav re derbas bû serdan nehat. Rojekî di nav xwe de zavayî hat selam aleykum aleykum selam. Merheba ser çava xêrê Xwedê falan filan. Heta lê êvarê êvarê paşa çû aliyê malê got xwişkê got ha xwişkê îro zavayê min hatiye. Hela zaf poşman bûye ro. Te lê heqaret kiriye te pirs min jê re gotiye mêrik jî hêrsa wî hatiye ji te re pirse gotiye te heqaret lê kiriye. We çima xwe anî serê hev de û pênc şeş meh hûn ji hev qetiya bûn? Got îro mêvanê me zaf in, cî tune, min cî zavayê xwe di orta her deriyê odê de daniye. A tu jî dikarî her bikevî nava cihê helalê te ye. Dikarî bikevî nava cihê mêrê xwe. Te ne got cihê te devê bavî jî kirî. Îro her bikevî nava cihê wî. Ya xwişkê ku mêrê te ye, helalê te ye, tu herî ji te nabe ha. Here welle ma serbest here. Ke ne got no ez berpê naçim ji xwe got. Êvarê got tu zanî. Haja mêrkê feqî jê tune ne. Êvarê direng şevê padişah hat kete nava wî ciyê. Kete nava wî ciyê da ê pêşev çû teq teq. Ekî derî da kiye kurgû derî veke ez. Nê xwişka wî. Derî vekir, derî vekir xwişka tiq kete nava ciyê wî. Ji xwe re xeber dan got ke halê malê çi ye, çi got here halê malê çi ye. Mala bêjin bê hal heva pênc şeş meh te hatiye xwe daye mala bavê xwe. Pênc şeş meh e kar ne îşek hatiye kirin ne halek hatiye wela tiştek ser tiştek nemaye. Ê got derî neke mala bavê şewt. Got canê paşê sax be. Xwedê got min ji rûn firotiye, ji hêriyê firotiye, ji penêr firotiye, ji her tişt ve got min 250 zêr xistiye kemer hazir kiriye. Ê de got xwe qurbana te kim. Ê kar ku ye? Ûlo min hildaye. Ê got araba here bîne. Bîne bide min te hewdî sibê firset neketê tu bînî yan destê te de bibînî yan şûkê bûkî heva lo be. Bîne bide min ji êvar de ez ê me pişta xwe. Xwedê ez kevnê sibê re xatirê xwe ji wan bixwazim bila kevnê xwe nebixwe. Ana xebera te bû. Qîzikê çû ew kemera 250 zêra girêdayî anî hat da birayê xwe. Ê got erebe here, mêvan di odê de hene, te hewdê derî vekir, me dilan cî hev da bînin, eyb e, heme em ji xwe sibê çine mala xwe. Qîzik şima kir derxiste derê malê, rabû çû ew kemer jî bi ba cehşka kerê, bi ba kadê vîşê diya xwe ve girêda. Sekînî serê sibê Serê sibê jinik rabû belkî qe xatirê xwe ji wan nexwest. Ew mêrê xwe bi rê ketin binê gund ketin mirî jê re got ku jinik ku ev pê şeş nehatin mal bi xwe qîdî qe boxçek jî nedane te. Ela law got tişta ku min da te bes nîne tu hê de hatişe vî jî dikî. Jinik got ka çi dan? Ça kuro got min şevê dinê 250 zêr kemerê de neda te. Ya werdê ku te nedaye min. Kuro nava ciya la Sinterê ez te bime cê te law te neguhere bîne bide min, min neda te. Ê bê gu hela gu bê ev yar in. Welle te nedaye min. Tu dê xwişkê min î tu ji min re lazim nî. De derkeve dê xere min re xwe. Jinik berda jinik girî hat. Birî û çû pêşî xwişkê got çi hat? Wele got mêrê min min berda. Ew çongî te berda. Qîzê hûn hêja bi guleş, bi kêfxweş. We xatirê xwe ji me nexwest, bar nekir min herim çawa berda? Wele got min berda. Ê got hej xwe mar here. Berda berda here. Sekinî rojek nexwedayê bûrayekî wî hat selam aleykum aleykum selam. Paşa wele got hata birayê min e ez hatime pey xwişka xwe tu îzna wî bidî em hene dawetê. Heyran got ne mala me giran e hatin çûnê heye em nikarin ji destê me dernakeve falan. Çû mezin rîspî anîn hatin û paşa got tê rêya zeya bigihê qey daweta birayê wî bira here daweta birayê xwe. Gelek din ne jinik siyar kirin çû. Pênc şeş roj der û kete ortê rojek re dawete got ez dirim hem jina xwe bînim. Dawet jî heye. Siyarê hespê xwe bû hat hate perêşe gundê wan hespê xwe xirabekî da girê da destekê cê feqîra hîsî ser serê xwe de xwe kir niqab kir. Çû dina xwe dayê dawet ketiye gomekî mezin tê re digere çergbez e. Jina wî xortekî ketine destê hevdu qiyameta serê xwe radikin. Destê xwe milê wî xortê da ku care îşê te heye. Derxiste derê malê got xortê delal got ha. Gola wextekî min jî xweş dawet leyst. Kamax û kincê min ne temîz in, ez nikarim keme daweta we. A ji te re zêrek. Tu kincê xwe bide min, ez gerekî dawetê de bileyzim, ez ê dîsa kincê te ji bîr medim. Mêrê got, Heyran ji xwe zêrê min mecdiyek nake, qebra kincan nede min jî. Xwe şiqetan, kinc danê sergovendê de bû çû poçkê de girt. Girt dina xwe de jinkê mîna dîna lûyanî nihêrî lûyanî nihêrî lûyanî nihêrî mînanî haronek ya sergovend berda hat poçkê de dest xwe destê wî da. Destê wî diqurincîne xwe davêje ser serê wî xwe ecêba dike şû dike. Aha vegeriya ser milê xwe de gotê go ku em çûne tûşa derî berde em ê pey hev derkevine derva. Aha nabe. Çûne tûşa derî berê xanî bûn, çira bûn. Ewqas şiqa zêde tune bû. Çûne ber derî ewî berda wî da pey got em herne ku got herne kola qelaxê. Qelaxê çûn ber ber derî ye. Çûne kola qelaxê xwe şêlan jinikê derpê merpê xwe derxist danî ewî derpê wî xiste binê çenga xwe got tu du deqa bisene ez binerim çika gelo kes pey me derneket. Me mişî xwe ne saxlemî ye. Tu hazir be ez heme dizirim. Derkete derê malê jinik mat kola qeraxê da bê derpê. Ewî derpê jinikê hilda hat. Kincê mêrik dayê li hespê xwe siyar bû berê xwe da mirx. Hat ewî derpê wî jî bir çû bi ba wan melzemê xwe ve darda kir. Çend roj piştî wî ca kir jinik jî hat. Emrê Xwedê Ewê xweyê kerê çû hat, selam aleykum, aleykum eselam stûyê xwe xwar kir, paşa got min arê xwe hêraye, tu xêra paşa guhê dirêjî bidî min ez herim pê arê xwe bînim. Kuro got gazî duya min kin bira were. Falanê kerê li filan odê li filan derê de dardakiriye. Bira here bîne were bide vî feqîrê gunehê zarokî birçî ne, bira here pê arê xwe bîne. Ela dê stewre Di mala paşa de xariye bitir biye. Kilît dayî xiste destê xwe bû vizeviza wî hey kilam gotin çû kilît derî da wextê ku serê xwe bilind kir dina xwe da ew kabe bêşiyê di mendîla padşa de di afirê hespê de xulam jê standiye wê li wê derê darda kiriye. Hema wisa şaş bû ma pê ve girêdayî. Lew got ev çi bû, min çi dî, çi hate serê min? Jinik êdî hawere tune, hawere tune, hawere tune got hele ev nehat, ev bû çi? Mêrkî anê ma şepirze wê here arê xwe bîne were, direng lê bû. Got ca gazê xwişka min kir. Gazê kirine xwişkê got he, got ca here diya te çû filan odê. Mişan got were peranê kerê bîne bide vî feqîrê gunehê ev çû du saete nehat. Ca here çi dike porê xwe qirke? Xûş revî çû serê dî ew hema sa bilê bîya Ewropa nere. Ya got porê te kur kirî paşa qiyametê serê te rake. Tu çi dinêrî? Gotiye bira paranê kerê bîne. Wextê serê xwe bilind kir ew jî kemera xwe yê zêra dardakirî li wê dît. Ew jî nehat. Gote jina xwe qîzê got ev devê bavê te nin ca here çika em mirin. Wextê tê nere serê xwe bilind kir qîzê got paşayê porê we kur ke. Hûn çi ew du saet e hatine hûn nayên. Mêtkê din jî sekiniye, nêrî serê wan bilind kir, ewî serê xwe bilind kir, ew jî derpê xwe dît. Ew jî ma girêdayî, gote mêrê kuro û cehera çika ev seher da mirin, lew tu here. Palan dardakirî ye, here hende were. Watê ew jî çû serê xwe bilind kir, na cehşika kerê kera beravêtî dardakirî ye. Padşa şûrê xwe tazî kir, hat derî serê wan da girt. Kuro got ewil tu were lew tu xerîb î, tu ewila tu eyba me nehese. Kuro pekî gote, gote min sê debo cih e. Lew te şeş debo genim lê kir, tu seda kerê siyar bûyî. Kerê kete xwarê, te pirê bi dara nav guhê kerê da, te pirê gora paşa got hey te çû. Kerê ber avê, te çeşkê kerê avê te wira, te got min gora paşa niya ker jî ber avê je. Şîra kavê te ser wî jî kir. Dayê Goha, got dayê wextê ku bavê min mir, wesiyeta bavê min bû hatime destê te, min got wextê te mêra heye here ji xwe re mêr ke. Te rûyê xwe qelaşt, te porê xwe kaş kir. Dayê xulam bi min nedisekînin, ev xêr bû, te dawa çi dikir? Tu çû te ji xwe re mêr kir. Eva kadan pêşiya mendîla nav paşa da min ji kuşt hestan danî. Ew ê di afirê hespê de ez bûm. Serê dayî jî. Xwişkê got te dî min got mêrê te ye her ke paşka mêrê xerazê ku tu biçiyayî te zêra bida mêrê xwe îro tu nedatî berdanê. Serê te jî nedate jêkirinê. Pekî te qe gunê te min nehat te mala min da 250 zêr girê da te bida kurê xelkê. Bi serî wî jê kir. Jinik got îmana bavê te de be. Ew xortê ku tu ketibû desta qasê min bedew bû. Qasê min mêr bû. Qasê min rind bû. Qasê min padşa bû. Qey min têra te nedikir. Şûyeka wê tê serê jina xwe jî jê kir. Hesêka hemûya xilas kir wele ew çû mala xwe em cemaet jî îmam Quranê şa bin. Wele eva berdanoka me jî li rast ronda ka te çi Xwedê Xwedê me ji wesiyet û nesîhetên mezinan bêpar neke. Amîn amîn.